Tawafa Memê Şivan li Komalgeha Xankê êk ji wan tawafên herên bi nav û deng di nava civaka Êziyan de. Ev tawafa jî dê çendîn gundan bi xwe ve digiritin. Lê îsal ew ji ber belavbûna vayrosê korona û dîsan wekû pêgirî bi rênmayên hikûmeta herêmê û wezareta sexlamiyê bi tenê hindek rêûresmên ayînî hatine gêran, mîna siwarkirina periyan û nûjenkirina hilêlan û dîsan duristkirina simatê. Pîrdeyan Micêwrê Memê Şivan wisa behsa evê tawafê diket. Ev tawafa tawafa Memê Şivan e, li gundê Memê Şivan li Komelgeha Xangê ku her sal vî wextî tête gêrana dikevte gulana ew înîya ewilî di gulana şerqî de. Lewma berê mezinê me digot kî roj gulan e ew roj tawafa Memê Şivan e. Ev tawafa jî tebîî teqrîben bi tir 10-15 gunda beşdarî tê de dikine çunku zêwa Memê Şivan bijnê Kiçik Laliş. Gelek rêwrism vê tawafê hene lê di îsal de hindek ew rêwrisman nehatine kirin ji ber ku ku ev êşa belabûyî li cîhanê giştê êşa korona ye. Welatiyên Komelgeha Xankê jî didene diyarkirin ku wekû pêgîriyek bi rênmayên hikûmetê û dîsan da ku xelkê wan dûr bite ji vayrosê korona, bi tenê ev roje di nava malên xwe de borandin. Îro Tawafa Memê Şivan e ku tawafa heft gunda ye. Gelek xelk lê kom bûne. Ji bi ev sal du sala 2020 ê ji ber vayrosê korona em di mal de man û rê me tawaf li mal kir zadê xwe çêkir û mêvan hatin. Me qesta mezargehê xwe nekir ji ber egerê vî koronayî. Îşela her sal xêr û xweşî ser miletê me Êzdiya de were û her sal xêr û xweşî li derê miletê Êzdiya de bin û tu ev her rê û rismê Êzdiya her dê negerandin jî. Bes îsal sebarata vê koronaya û piçekê nexweşî bû jî me jî me vê tam xwe biparêzin jî her weke xelkekî û Da saxî û silametiya xelkê me bi rastî. Tawafa Memê Şivan jî wekî her tawafeke din bi tenê rêûrismê dînî hatine rêvebirin. Ew jî wekî hilkirina çirayê û çêkirina simatê. Û em jî wek her malekê li xankê me bes zadê xwe çêkir li malê û me pêşewaziya mêvana kir. Ji ber egerê ev êşa korona me nikarî gelek li hev û din kom bin. Dihête zanîn ku tawafa Memê Şivan dumahîk tawafa li komelgeha Xankê ji ber ku di salê de li vê komelgehê hijmareke tawafan dihête gêran. Ekrem Derwêş, Kanalê Gelî Kurdistan, Komelgeha Xankê.